Mehdî Wenda hem çalakvanekî sivîl e, hem şêwekar e, hem jî xelkê Serêkaniyê bi kilîta xwe nas kiriye, navdar e. Temaşevanê nêje. Mehdî tu bi xêr hatî. Xêrdar bî. Bi kilîta xwe tu nas kiriye. A. Kilîta te ya mala te ya Serêkaniyê. Belê. Tê kengî herê Serêkanî bi vê kilîtê deriyê mala xwe vekî û tê derbasî wê malê bibî. Xwedê ê pir çû ê hindik ma. Ser rojayî inşallah. Vedigerî? A em ê vegerin serê kaniya xwe bi rêk û pêk û kilîta deriyê xwe ez ê bivim. Ew derî çûyî. Derî çûye? A derî çûye. Kilîtên din niha lê siwar kirine 100%. A derî çûye bes kilîta min mir maye. Ne bes kilîta min jî min kilîtê serê kaniyê 80 kilîtê serê kaniyê min bi xwe re jî anîne. Ev hemû yên serê kaniyê ne? A. Ka dikarî kameraman derhêner nîşan bidî zehmet nebe. Ji ber ku. Vê kilîtê bide min kekê Mehdî. Ji ber ku jimara Kurda li Serêkaniyê nêzîkî 80,000 insan e. Ev 80 kilît in, her kilîtek dibe 1000 mal. Ev kilîtê min î Serêkaniyê ne, go rê hebe ez ê tabloa xwe jî bibim Serêkaniyê û ji xwe kilîta deriyê xwe ez ê bibim. Çi xweş e, çi xweş e. Bi rastî jî binêrin. Ev kilîta mala te bû? A. Ji 2019 tiştê ji mala min û ji Serêkaniyê mir mayî ev tenê mayî. Heft sal in. Ah. Berî heft salan Serêkanî derketî. Ez 2019 ez derketim. Mala te wek xwe ye, xerab bûye, çê kirine, xerab kirine, çi kirine mala te? Mala min têk çûyî. Lê kesnî hene ji Idlibin heta anaka vê saetê hîn di xanî de ye. Tu ji wan re nabêjî derkevin mala min e ez ê werim Min diriya xêrxwaza jî hinek şandin cem wan nû derkevin dibê em dernakevin ev mala me ye. Ew mal te ava kiribû? Bavê min ava kiribû. Belê. Ah, mala yanî weke ji te re ma. Mal ma ji me re bavê min jî çû wefat kir. Taban bavê min piştî em serê kanê derketin bîstrokî hat vir li vir wefat kir. Taban ji qehra bû. Sêr bê îxtiyarê me xortê me piştî 2019 wefat bûn em giş dibêjin û ji qehra dûrbûna axa xwe ketiye. Da te gerekî bîriya ser tu serê kanê çê bûye mezin bû? Ez mewalîdê 71 im serê kanê çê bûm. Hemû bîranînên te li wan kolanê Belê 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 her şareek me her malek her dostek bîranînê me pevdûr hene. Niha rewş çi ye? Niha xelk vedigere ve nagere? Ha ha. Ji xwe ev mesela ino xelk vedigere ve nagere. Aneka xelk nîderin astengiyê dibînin. Ji xelkê nenas, ji xelkê erebê ê piştî 2019 hatî. Ê berî 2019 bi Xwedê bi kêf û bi henek tên pêşiya me û bi rêziyê digirin. Îro, îro, îro dengek ji mir hat ji şêxê eşîra Edwana. Mihemed Hilo bavê Miş'el. Dibê Kurd em û wan bira ne. Me qîz dane hev. Me bi hevdûr xwarin xwarî. Em bi hevdûr ketine tengayê û fireyê. Kengî tên deriyê me û deriyê wan ji wan re vekirî. Kî tê cem min malê, ez ê bivim serê kaniyê, bivim ser milkî wî, ser xanî wî. Kî nêzîkî vî jî ez ê wî hîmayet bikim. Lê daxwaziya wî û daxwaziya min û daxwaziya gelkî xelkê serê kaniyê jî Inu birêz hikûmeta Sûrî Ehmed Şer'e a muweqet, birêz Siyamend Efrînî, Meclisa me Wetenî, ew rêxrawê dewlî bi mer alîkar bin ku em bi hevdû re vegerin. Yanî ne malek du mal. Yanî em dixwazin bi sedê mala, bi hezarê mala derbas bin vegerin serê kaniya xwe. Ji ber ku heta aneka hîn fesailnî Çekdar di serê kaniyê de ne, ew naxwaze ez vegerim. Ne artêşa Sûrî ye, ew ew hêzên ku di serê kaniyê. Ne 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 ne, artêşa Sûrî, Quwa Emnê Daxilî wek murebbeekî emnî heye, çûçik girtî ji xwe re, nikare ew hêzana jî bi şûnd vegerîn. Do bû û pêr bû xelkê me çûn ne vegerin malê xwe. Vegerin serdana malê xwe bikin. Serdan in û ka çi mayî çi çûyî yanî. Yanî gundê mala Etiya. Tê naskirin di mentiqê de gundê Marat 7000 dolim erd giş kirine ceh. 47,000 darê zeytûna di wî gundî de giş rakirine kirine ceh. Erebên ku derê ne evê ku li serê? Ha ha Ereb Giwêran. Giwêran. Dêrê, Şedadê, Til Hemîsin ev erebanan in. Lê berî ev erebana. Ew berê ne li wir bûn ne? Na na na. Pişt re çûn. Ev giş piştî 2019 hat. Hêviya me çi ye hêviya me? Ku wexta rê ji mer bê dîtin em vegerin bi şeklekî rêk û pêk di bin riya munezematê dewlî, di bin riya hikûmeta muweqet, di bin riya siya meclis wetanî, bin riya sîpan Efrînî em vegerin, Siyamed Efrînî em vegerin ew kes jî dibê rê ji wan re bê dîtin vegerin malê xwe. Heta niha tu soz ji bo we nehatine dayîn ku hûn dikarin bi selametî vegerin? Bi Xwedê heta aneka gotin e. Gotin e. Xelk zor mandî bûye, aciz bûye. Ev heft sal, şeş sal xelk di çadira de ne. Ew kesê di çadira de yê, munezemenî hene, yekê meha çara wê nan ser wan qut bike, munezeme nema kar dike. Ev xelk sibê wê vegerin. Tu bixwaze tu nexwaze wê xelk vegere. Tu jêr bê kuştin heyî wê vegere, tu bê talanbûn heyî wê vegere. Wê vegere. Ji ber ku ew xelkê derdikeve aneka, ew xelkê aneka ji malê me derdikeve. Ne bes derketinek in û xiradê xwe ra diku derdikeve. Na. Çi tiştê tê herkandin dibin. Yanî heta heta ku ku derî û şibaka û keblê kehreba û her tiştî dibin, tiştê mayî seremîkê me, rixamê me, kevirê tuwalêta dişikînin û derdikevin. Yanî dijminatiya wan ne bes bi Kurd bi xaka Kurda re ye. Çend malên Kurd niha li Serêkanê hene? Bi Xwedê ne zêdeyî 50 mal in. 50 mal. A ne zêdeyî 50 mal in. Ew kesê ê ku do û pêr piştî cejnê çûn giş vegeriyan. Giş Yanî çûn û nikaribûn biçiyana malan malên xwe? Çûn serdan. Aha. Çûn serdanekê. Lê rewş di a hundirê beled de ne rewşa mirovekî lê bieyş. Ne nexweşxanek hey, ne pijîşkî textorek hey, ne mewadê xwarinê hene û hene jî giş buha ne. Dibê ev kes sibê wexta ez vegerim malê xwe, dibê wexta em dibêjin di riya ev heyatê, munezematê dewlî de be, di riya hikûmetê de be, ez jî kesek ez herim tawîdek ji min re hebe, alîkarîk min re hebe, gaz bê wefrand, kehrebe, av, eman, nexweşxane. Yanî aneka ez çûm û zarokekî te nexweş ket, ê min nexweş ket, ez ê bibim kî dirê. Û heta aneka li hêla Til Helaf, li hêla Hesekê, li hêla Dirbêsî haciz heye û hîn Tirk tê de ye. Kak Mehdî, wê millet vegere bi rastî. Mesela yên vê bêjim yanî ew ê ku di kampan de dimînin li kampa Waşokanî, li kampa Serêkanî tamam çare tune yanî ew ê vegerin. Lê ew ên ku li vê derê ne li Herêma Kurdistanê ne. Ew ê vegerin? Bi Xwedê bine tiştek heye kes nî hene li vir muesesatê xwe çêkirin, şerîkatê xwe çêkirin, dikanê xwe vekirine wê vegerin. Lê hindik hindik. Bes ê aneka ê ku ku pêşî vegere ew kesê kampê, ew kesê li Amûdê û li Dirbêsiyê û li Qamişlo di xaniyê kirê de yî û kirê li wan biha bûyî ew ê vegerin. Lê dîsa em dibêjin ku çarak ji ew kesê ew fesailê museleh, di fesîleyê museleh mane Ehrar Şerq û Ehrar Gwêran ku ew fesîle dernekevin û ew kesê Şedadê û Dêrê û ji malê me dernekevin û malê wan neyê emnandin em nikarin vegerin bi şeklekî ferdî. Hêviya me ji hikûmeta Kurd Sûriyê, hêviya me ji Siyamend Efrînî, hêviya me ji meclisê bidin pêşiya vî miletî em vegerin malê xwe û ew kesê nav me de kesê me yê Ereb sînga xwe ji me re vedikin û dibên werin xelkê me yê ê berê. Ê berê ku berê û hev re bû. A berî 2019. Yanî wek aneka em ji te re got Mihemed Hilû nama xwe ji me re şandî. Stas Xelef Esayir nêviyê xelkê Serêkaniyê zimanê Erebî fêrkirî muder. Yanî dibên vegerin bes vegerek pirbûn ne bi malbatê. Baş e. Niha ez werim ser vê kilîtê edî em ê dawî lê bînin. Kek Medî niha tu çûyî tê kilîteke din li derê mala xwe siwar bikî. Belê rast. Tê vê çi bikî? Ev kilît min dîsa ser Rodaw jî got ev kilît wê bimînin di mala min de di nefsa vê elbê de li ku be ez ê dînim yanî. Belkî mişter jî got û min dîsa ser îlama Rodaw jî got, min got heke ez venegeriyam min ji zarokê xwe re gotî ez mirim tê xin tirba min û ez vegeriyam serê kaniyê jî ez ê îhtîfazê pê bikim û li cem xwe bihêlim ji ber ku ev yek ji zikreyatê ma yanî ê me yî serê kaniyê ê kevn e. Ji ber ku ez zanim ew her tiştê me dibin mayî ev tiştê me mane. Emir dirêj bî û mirin ji te bi dûr be. Pîrekek me ji serê kaniyê ye li Amûdê rûniştiye. Diyarî kişter şandiye. Çelebiyê ca Ehmed berê jî dîsa diyarî kişter şand vê diyarê jî dîsa şter şandiye. Li min ez bigihînim te. Ba destê te sax be. Diya Ehmed ne? Ha ca Ehmed Çelebiyê ca Ehmed. Diya Ehmed. Bînim ser ew ê hêriş Cîmî. Ev Diya Ehmed, ev e diyariya te diyariya te gihîşte min, destê te sax be, mala te ava be, gelekî ciwan e bi rastî. Pir te xwe pê re westandiye, bi destan hatiye çêkirin. A, desta ye. Navê vê çi ye kek Medî? Ême em jêr dibên qewlik. Qewlik. Ev ja hûn dibên çi em nizanin. Vallahi li cem me li mala me jî hebû li Kobanî. Dest xweş, zor zor spas. Diyarê te jî gelekî biha ye li cem min. Înşallah xelkê me yê Serê Kaniyê wê rojekê vegerin malên xwe edî dawî li wê koçberiyê nexweş were. A, ê pirçûyê hindik ma. Înşallah vedigerin. Zor spas. Spas. Gelek spas.